Navê me Xebat Dilşêr, navê min rast Seyîdvan Şahîn, navçeya Van Qerqeliyê dudiyê meha yekî 91 hatim dinyayê. Û sedemê tevlêbûna me êrişê dijminî ser gelê me û tesîra şehadeta hevalên me yê şehîdî ser me û sedem em tevlê bin. Kevoka welatê min, baskên xwe li asîmanê welat vedike. Kurdistana bedawiya te dibe xemla eşqa te. Evîna birîndar dilê wî banga serfîraziyê dike û azadiya welat misoger bike. Tu û xemla xwe dema li Kurdistanê pela darê nedikarî biheje, ramanên Rêbertiya Azad gav avêtin û hîn jî diherike. Tu jî bû ew kevoka bi ezmanên azad de rehet paskên xwe vedike. Tu hindekî ji eşqa xwe bide min û rûkeniya xwe da ku ez bibim kevoka berxwedana serdemê, bibim şervanekî ji ramanên azadiyê. Te xwe kiribû ew hêviyên ji dara zeytûnê, lê belê guhker bûn û berxwedan geş bû. Efrîniya rihê te yê bedew her kilî di rih de zindî hiştiye rêya xebat. Dema min temaşe dikir, zivistana dijwar di bin pelên darên zeytûnê de te xwe kiribû lehiya wan zeytûnan hemêz dikir û bêhna berxwedanê bi tu awayî dawî nebû. Lê berxwedan her diçe bilind dibe û serî hildide. Ezmanên reş û tarî li ser û reşiya dîrokê xwe ferz dikir. Dilê ji bo Kurdistanê lê dide, tenê hemêza azadiyê de xwe rehet berdida. Kî dikare şopên te û rêhevalên te nexşeya reş dayîne? Wê dîrok careke din lehengiya we bîne ber çavên her kesî. Rêheval Xebat. Te bi dehan ciwan û şervanên azadiyê perwerde dikir. Ne hêsan bû kî ji bîr bike. Hêsên te û ruhê te yê geş bala mirovan dikişand. Di şopa wan hêviyên te, îro hêvî û xeyalên te yê ku dişopînin gelek in. Dema bi xwedî qehremanên wiha bin, belê rê nîşan daye, tenê dibêje tu jî were û bimeşe, banga berxwedanê bilind bike. Wa demê jî bila rûreşiya ku raber dikin wê ber çavan xweş nebe. Ew kîna te û bi hezaran rêhevalên te wê pêk were.